تایبەت وەکی ژنên ciwan hîro ev mübarek kul derxistî ji bûna rêbera po ji bûna rojbûna rêbera po yenî rojeke taybet ji bû me giring e. Di aynî demê de vê rûyê wekî roja vejîna taybet vejîna gelan e û aynî demê de jî wekî vejîna taybet jin e. Ji xwe yê ku hîro di gerdûnî giştî da yê ku mafê jin yê ku pêşengtiya jin dayî avakirin wekî fikre û felsefa rêbera po bû. دو دور نه چوندونه.